Hajî berxwe cem birêz Mustafa Behram berpirsê ofîsa çand û ragihandina PDKS li Domîz da ku ew bi xwe bêhtir ronahiyê bixê ser çalakiyan de. Mamoste Mustafa Dembaş beriya hemû tiştekî heke tu behsa çalakiyê bikê ew her sê xul ji kengî ve we dest pê kirin, jimara zarokên ku tê de hazir bûn çiqas bûn bi çi rengî bi rê ve çûn kerem ka. Spas ke ku dest pê em spasiya we dikin û spasiya qenala we dikin. Em wekû Komîta Çand û Ragihandin ya Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya Rêxistina Domîs me sê xol amade kirin û me serpiştiya wan kir her xolek xola ewa xola yekemîn xola zimanê Kurdî asta asta yek û xola dudiyê xola pêşkêşkariyê û didana û xola ya sisiyê herwiha xola sê ya koma muzîk ya zarokan. Belê. Belê, me li Ofîsa Partî Demokratî Kurdistanê dorê taban berî demekî me ev xole amade kirin, her xolekî du mamoste me jê re amade kirin û ders dan. Her xolek aliyê meselen xola zimanê Kurdî ededê wa 40 kes bûn li ser du tewqîta bîn û xola zaroka ew 20 zarok bûn û xola pêşkêşkariyê ew jî her wiha 18 bûn. Her sê xol bêye demekî me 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 dest rêkirina li netîca nexweşiya korona me texîr kirin heta duhî roja înê 22 heyvê me li me Ofîsa Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya me xelat kirin û me şehadê wa dan wan. Baş e mamosta Mustafa. Belê. Belê berdewam be kerem ka. Berdewam be. Belê ev her wiha ev xolê he em wekû Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya em berdewam in û em va xolê he pêşkevtin lê netîca nexweşiya korona hinek tengavî ji me re çîbîn me tecîl kirin me exirandin lê her wiha em ê dîsa berdewam bikin va em ê xol hin xolê dî me hene du xolê zimanê Kurdî yê asta sifir asta destpêkê û xola xolê pêşkêşkarî hin xort û xort û keçê ciwan nuhra û belê wiha xolê xolêkiya temrîdê û xolêkiya ya muzîkê ji hin xelkê dîtir da. Baş e mamoste Mustafa ez dixwazim bes di vir de amaje bi tiştekî bikim. Xulên ku rêxistina Partî Demokratî Kurdistan pê dirabe ji bo zarokan bi tenê dikeve warê çalakiyên bijin zarokan de ji ber gelek daxwaz jî têne kirin dixwazim bes amaje bi wê bikim ku xulên taybet bi xwendinê jî wernekirin ji bo zarokan dê programa rêxistina we dê ku xulên vî rengî jî encam bidê. Belê em wekû Partî Kurdistanê Sûriye wekû Komîta Çand û Ragir em herdem amade ne xizmeta miletê xwe bikin û em xola ji wan re bikin, em wa fêrî zimanê Kurdî bikin, wa fêrî zimanê heta yê Îngilîzî bikin û em amade ne mesela çi çi wextê bi çi em xizmeta miletê xwe bikin û her wiha em amade ne û em nava digerin yanî em gel cara em em heta şari'ê mesela em bijin ka nava ji me re rêkê yê bixwaze bi fêr bi zimanê Kurdî yê bixwaze were temrîdê yê bixwaze were muzîkê yê bixwaze her wiha em ê rojê bê de heta me ser nahiya mesela futbolê jî mesela me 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 deng rêkine bes netîca vê nexweşiya em hingî astengî û tengavî ji me re çîbe em em piştî rawestiyane bes dema ev nexweşî hema herê yanî em amade ne em ê gelek xolê dî jî û xizmeta milet û dost û hevalê xwe bikin inşallah. Gelek spas ji bo birêz Mustafa Behram ji Domîz ku tu bi min re bûyî.